تماشاوانên hêja vê heftê em ê bi agahiyên sînemayê dest pê bikin ji ber ku hefta borî li Stenbolê Festîvala Fîlman a Navnetewî hebû û di vê festîvalê de derhênerê Kurd mohra xwe lêxistin. Ayşe Polat bi fîlmê xwe xelata fîlmê herî baş û xelata derhêneriya herî baş kirt. Em ê pêşî fîlmê wê binerin bêmijara wê çi ye û dûr dîsa derhênerekî Kurd êdin Aram Dildar bi kurtefîlmê xwe navnîşan xelata kurtefîlmê herî baş kirt. Em ê li vî jî binerin û hevpeyvînek me bi Aram Dildar re heye em ê vê bînin ser ekranê we. Çel û duyemîn Festîvala Fîlman a Navnetewî ya Stenbolê bi merasîma xelatdayînê bi dawî bû. Fîlmê derhênera Kurd Ayşe Polat di Nuqta Kur de mohra xwe li şevê da. Xelata fîlmê herî serketî, senaryoya herî serketî jî di nav de 4 xelat girtin. Öldürüp ormana atmışsın. Sonra ağzımdan gözümden bir sürü kuş çıkıp uçuyor. Was ich daran interessant finde, das ist die Veränderung der zeitlichen Wahrnehmung. Also zugespitzt würde das bedeuten, es gibt kein Jetzt mehr. Derhêner Aram Dildar jî bi fîlmê xwe navnîşan xelata kurtefîlmê herî serkeftî girt. Lîstikvana Kurd Şenay Aydın jî li gel hevalên xwe yên heman fîlmî Ayna Ayna xelata lîstikvana herî serketî girt. Di fîlmê Nuqta Kur de komek fîlmşekerî Alman ên ji bo ku li ser mirovên di salên nodan de di bin çavan de hatine wendakirin belgefîlmekî çêkin tên Tirkiye û bi dayîka Xecîce yek û Layoyê Baran di bin çavkirina hêzên dewletê de hatiye wendakirin re hevpeyvînek çê dikin. Ji aliyê din de mirov di fîlm de yek ji kesên ku wê tîma belgefîlm pê re hevdîtin çê bikin parêzerê Kurd Eyûb û hêzên tarî yên Mîna Jîtem ên li Du Eyûb jî ji nêz ve naz dike. Piştre jî ji nêrînek cuda hesapirsînên di nava xwe de yên van kesan li ber çavatê re xistin û aliyên ku di tariyê de mane tên temam kirin. Li gel van vegotinan hemûyan keça biçûka navê Melek a ku cîrana wergêra tîma belgefîlm Leyla ye tiştên ku Melek dibîne û nêrîna wê ya kamera bingeha esas dide fîlm. Di merasîma xelatdayînê de derhênerê fîlmê di Nuqta Kur de Ayşe Polat ku xelata fîlmê herî serkeftî û senaryoya herî serkeftî girt, di dema girtina xelata senaryoyê de qala mayîna xwe ya li Stenbolê kir û got: Ez demekê li virmam, min dayîkên Şemiyê dîtin. Di dema nivîsandina senaryoyê de min îlham ji dayîkên Şemiyê girt. Lewma jî ez vê xelatê diyarî dayîkên Şemiyê dikim. Derhênerê Kurd Aram Dildar jî bi kurtefîlmê xwe navnîşan li festîvalê xelata kurtefîlmê herî serkeftî girt. Yeşilköy. Bana Yeşilköy tasar nekiriye. نعم Havalete. والله هذول بنزانه سرس بيش خواري ولی که قطب شاش قطعه Rut brasti zani. çevreme de Ne zani? Harac vilayet epirsin. فیلم من یه داوی ناونیشان چیروکاوی چیروکێکی ڕاستەقین من وەرگرت مامۆستایەکی بەحسا ژیانە خۆ کرد ژمەرە ساڵێن دۆرە ساڵێن داویە هەفتەیی وەکی مامۆستا دەچێت دیاربەکر ئامادێ وەک دەست بکار بکە دوێ دەرێدا گوندێک و لێک بخەبتە ناوێویە ترکی ژێرا دەبێژن لبس لقیدان دا ناوێکی وسا نابین جبرکو tam di dema tayîna wî da navên gunda hatine guhertin bûne navê orijinal yê Kurdî wergirandine Tirkî û kes nizane ev navê Tirkî hiç hem nişteciyên wê derdorê nizanin nav çi ye û hem jî di qeydên dewletê da hêja jî beşa zimanê navên Tirkî nehatine wek îro jî hêca jî kes navê Tirkî zêde nizaniya rastî. Amedekariya fîlm demekî dirêj girt ji ber perçe ez bi serê xebitîn û wekî
dema senaryo gelek dirêj bû ya rastî ji ber kîşandina zehmetiyên kîşandina sînemayê filman eger derfet zû hevê belkî min zûtir jî bikîşanda lê bi giştî bi rastî ez tam nizanim çi qas wext min lê xerç kir çünkü bi salan e ez per carna serê dixebitim mekan cî war digerim ji bo film ew demekî dirêj bû ez li ciya digeriyam lîstikvana digeriyam û ez ser çîrokê dixebitîm yani wextekî dirêj e ku ez nikarim tam wextekî bidimê û zehmetiyên film helbet peydakirina mekanan peydakirina cîwara zehmet bû ji ber filmê min salên heştê de derbas dibe û gund û li gundên derdora Diyarbekir derbas dibe lê coğrafya nû bûye gund nû bûne xanî û tiştên nû hatine coğrafya guheriye nava bajar da guhertinên gelek ciddî hene ew zehmetî hebû ku em bikarin çawa wê atmosfera salên heştî biafrînin ew problem bû ya herî zêde peydakirina lîstikvana karakterekî taybetî karakterê ser lîstikvan peydakirina wî û gelekî wext xwest û ya herî dawî jî peydakirina bütçeyekî maddî ji bo vê filmê ew zehmetî min vê filmê de herî zehmet tiştên di vê filmê de yek jî tişta herî zehmet peydakirina bütçeyekî bû ku min bikaribe ev film çêbikire guhertina navên welatê Kurda bi şêweyekê din bi çîrokekî qenebe ku te filmekî dîsa jî bînme bîra temaşevana û bîne bîra gel ji xwe em ji bîr nakin helbet lê guhertina navê gundan bi problemekî gelekî ciddiye min xwast vê ku te filmê ez piçekî dî jî dîsa vê meselê bînme rojevê